Me bi Hizbullahê re çi kir, em ê bi rejîma Tehranê re jî bikin. Wezîrê Berevaniya Îsraîlê Israel Katz îro danê sibê 8 Gulanê hişyarî da û got, tiştê ku Îsraîl li Beyrûtê bi Hizbullahê re kir, wê li ser Komara Îslamî ya Tehranê jî bike. Li gorî rojnameya Jerusalem Post, wî hişyarî da serkirdayetiya Îranê ya ku rêxistina terorîst a Hûsî fînansê dike, çekdar dike û birêve dibe û got, serdema vekaletan bi dawî bûye û mehwera xirabiyê hilweşiyaye. Wezîrê Parastinê Îsraîlê wiha dewam kir, Berpirsyariya rasterast we heye. Tiştê ku me li Beyrûtê bi Hizbullahê re, li Xezeyê bi Hamasê re, li Şamê bi Esed re û li Yemenê bi Hûsiyan re kir, em ê li Tehranê jî bi we re bikin.